Serok Barzanî raman û planên xwe derbarî pêşhateyên dawî yên siyasî û meydanî li Sûriyê bi giştî û li herêmên Kurdî li rojavayê Çemê Feratê bi giştî diyar kir. Serok Mesûd Barzanî di pêşwaziya Wezîrê Derve yê Fransa Jean Yves Le Drian de behsa rewşa Sûriyê bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî kirin, got tê de Serok Barzanî planên xwe ji Le Drian re diyar kir. Serok Barzanî fikara xwe derbarê çarenivîsa miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê ji Le Drian re diyar kir û tekez kir ku pêwîst e Kurd werin parastin hevdemî guhertinên ku deverê rû didin. Her di hevdîtina xwe de li gel Wezîrê Derve yê Ferensa Serok Barzanî metirsiya xwe derbarê ku Kurd li Sûriyê baca guhertinên di deverê de dibin bidin û tekez kir li ser pêwîstiya parastina Kurdên Kurdistana Sûriyê. Serok Barzanî di beşekî din de di hevdîtina xwe de eşkere kir ku şikestina rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê nayê wateya jinavbirina wê û diyar kir ku pêwîst e sedem û hemû tiştên ku hizr û ramanên tundrew belav dikin werin jinavbirin. Ev hevdîtin tê di demekê de ku Amerîka biryar da ku hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriyê vekişînin. Hevdemî ku Tirkiye herdem gefan li Rojavayê Kurdistanê dixwe û xwe amade kiriye ji bo êrîşê li ser deverên sînorî li Kurdistana Sûriyê bike.